Hindirîn gencekî bajarê Zaxo ye. Bo demê sê mehan kar li ser projeyeke mezin kiriye. Projê wî jî radar bo firokexaneyekê dirust kiriye ku her tiştê nêzîk firokexanê bit dê bi dengî agadarî lê dit û bo parastina firokexanê tê bikar înan. Heta me proje kamil kir teqrîben di sê heyvek pê ve çûn û em em şên vî projeyê ji mezin bikin min gotî ayînde de bijin me dare dihûkê vebî em şên êk tiştek wisa bi wê çêkin. Şûliyê me bi xwe bidin şîna em biçin êke biyanî bînin bo me tiştek wisa çêkin. Em daxwazî palpiştî genca bidkirinê û pêşvebirina teknolojiya li Kurdistanê û palpiştî hebidin û berz hene. 40 projeyên mezin ên teknolojiyayê di vîstavalekê de hatine nimayişkirin û ev gencên dahêner û xwedan proje jî daxwaza alîkariyê û pêştevaniyê dikin. Min got ez ê hizrek wesayînim ku yanî kesê ne ew hizre nekiribitin, kêm bitin ew hizre. Ez revîm berhevkirina vî projektê he. Projektê min ji navî tiraş bêne. Tê de karîna bo parastina jîngehê destê mirov ji bakterî û vayrusa diparêzitin. Rastî em gelek dixwazin harîkarê me bête kirinê seyda çiku me şiyanê diheyn. Heke me şiyan neba me beşdarî nedikir. Me şiyanê diheyn em pêdivî çek harîkariyê ne, paldanekê ne. Meşruek zîraî ye ser eger ritûbetê hebit avê naditê bes wextê ritûbet nebit otomatîkî avê ditê. Wela bêt harîkarên bêt kirin gencî me çên gelek tişta yanî eger harîkarî hebit yekê dema mirovî bikit yanî tecîhek bi mirovî çêkit mirov çêt her tiştekê hebit mirov çêt çêkit. Li bajarê Zaxo bi dehan gencên xwedan behre û dahêner hene, lê mifa ji behreyên wan nayêne dîtin. Serperiştarê Îdara Serbixwe ya Zaxo jî dibêje, Bi hemî rengekê dê piştevaniya van gencan bîn. Yanî ev sîstemê ku wana çêkirîn an ev programê dirust kirîn du sê çar proje her nûke em xwe wekû îdare mihtacin yanî boye em dê harîkar bin bi wan genca evêd ku ev kare kirîn rastî ji cihê destxweşê ye û înşallah dê serkeftî bin. Vîstavala Teknolojiyayê ku bo yekem car e li bajarê Zaxo birêve diçit û di vê vîstavalê de sed genc û 40 berhemên teknolojiyayê hatine nimayişkirin.